Temaşevarın delal, carakidin, dembaş, ji dengê Amerika, ji Washingtonê, rojekê xweş û geş ji we giştkara dixwazim. Hêvîdarim ku her deme ve vekî îro xweş û geş be. Dîsa roja çarşemê em ê bi Bernameya ji Washingtonê bi we re bin ka li Amerika çi diqewime ji roja çarşemê heta îro çi qewimiye, çi tiştên girîng bûyerên girîng derheqa Kurdan çêbûye em ê ji we re binirxînin, şîrve bikin. Temaşevarên delal di vê hefteyê de roja sêşemê yanî do sêşemê rojekê girîng bû ji bo dîroka Amerîkî ji ber ku sed sala yani salvegera sedan bû ku dibêjin komkujiya Tulsa. Tulsa bajarekê li eyaletê Oklahoma'ya. 1923 de li wî bajarî bûyerên pir mezin çêbûbû. Serok Biden do wek qirqirin binav kir. Nêzîkî 300 Amerîkiyên reş, çem reş hatibûn kuştin. Di dîroka Amerîkî de wek rûpeleke reş te binav kirin. Serok Biden do çû ve derê wek serokek ku carayekê serokek ku niha li qesra spî ye yani erka xwe da aktif e karîger e dibêje tiştên ku çêbûnî ne serîrakirin bû, ne îsyan bû, lê qirqirin bû. Loma jî ez li borîna xwe dixwazim ez gelek xemgînim ku di dîroka Amerîkî de tiştekî wiha qewimiye heta ku em li dîroka xwe nenerin, em rûbirûyê rastiyên tal nebin, em nikarin pêşiya xwe binirin, nikarin rûpeleke nû vekin. Loma jî çû kesên ku divê qirkirinê de filîtîne, rizgar bûne, wan re peyivî tevlî bernameyên bîranîne yadkirinê bû. Çima ew seradan giring e temaşevan delal wekî me gotî yani serokekî li ser kar wek lêborînek dixwaze ji ber ku dora me gotibû yani hejmar tevlî ku hejmar bi zelalî nayê dizanîn lê dora 300 kes ku ew hemî reşên hatine kuştin, mal û mîlkên wan hatine tawankirin, xaniyên wan firoşgehên wan hatine şewitandin. Ew bajarek ku berê Black Wall Street yani Wall Street'a reşan, Wall Street hûn zanin navenda bazirganî û navenda darayî Amerîkayê li New Yorkê kompaniyên meziniyên cîhanê li Wall Street'e. Ev bajar jî wek taxa girîng bû ku reş pirtir li wan de re dijiyan wek taxa em bêjin Wall Street'a reşan dihatmesin yani ew qas rewşa wan yê aborî baş bû ciwatekî pêş ve diçû lê ji ber ku komên girsî yani spîperest çetên spîperest çûbûn bi bahaneyê ku yekî reş destdirêjiya seksî lê jinekî spî kiriye ku heta niha jî ew tişt nehatiye piştrazkirin yani li gor dîrokzanên Amerîkî dibêjin, medya Amerîkî dibêje û serok Biden jî dibêje ew tişt nehatiye piştrazkirin tiştekî wiha bi rastî çêbûye wek tiştekî bûyerekî hov tê nasîn di dîroka Amerîkî de niha hedî bi em bêjin pêşketina doza reşperestan Amerîkiyên Afriqî ew niha di min dawiyê de daxwaz dikin ku ew bûyerên Tulsa jî di xwendingeha de di dersên em bêjin xwendingerên Amerîkî de were fêrkirin û Amerîka rûbirû be bi dîroka xwe û serok Biden jî wek gavekê yekê çû ve derê li birîna xwe xwast û dibêje ew qetleyam bû bi tu awayî ew nayê rewakirin yani giring e ku niha mirov dibêne serok bi wî awayî diçe wir tevlî pêşangeha dibe diçe guhdariya kesên ku divê qirkirinê de rizgar bûye wan re dipeyve bi civakên rêberên vê civakê dipeyve ka divê ew çi bikin ji xwe serok Biden wek pêşengekî mafe reşan te naskirin di serketina wî hilbijartinê de Amerîkiyên reş, Amerîkiyên Afriqê resan rolekê giring lêstibû ji ber ku wan bi girsî bi awayekî pir xurt piştgiriya wî kiribû di nava em bêjin nêzîkî 20 berbijarên demokrat serok Biden hîngê bi ser ketibû ji ber ku reş hem
وەک بەرەوانکارە مافێ ڕەشا تێناسین بایدن hem 8 salan cigirtiya serokê yekê reş ya dîrok Amerîkî Barack Obama kiribû û ew jî niha ji xwe re kiriye erkekê girîng ku mafê reşan pêş ve bibe neheqiyên ku ji wan li wan hatiye kirin ji wan hatiye kirin wan neheqiya rûyê wan veke em bêjin hinek bernameyên taybet bo pêşvebirina aboriya wan bu Afrînê derfetan ji wan re çeke ku ew newek heviya aborî newek heya nîjadî newek heviya em bêjin civakî ji hola rake roma jî Serok Biden dibêje yani mirov nikare çavê xwe bigire dîrokê divê bêdengman yan ji çavê xwe girtin wate nade ku ew tişt çênebiye tiştên tal li derê çêbûne divê em êdî vê rûpelevekin û hesabê bidin Loma jî dibêje niha min ji cîgira xwe Kamala Harris ku ew jî cîgira serokê yekê ku reş e ji vê xwestiye ku mijara pêşvebirina aborî perwerde rewşa ciwakiya Amerîkiyên reş bike mijarekî girîng Loma jî ew girîngê ji xwe piştî kuştina George Floyd sala borî heta niha gelek bangên Amerîkiyên reş zêde bûne ku ew wek newekheviya heyî ji xole rabe hikûmet Amerîkî pirtir gavan bavêje ku bi ev kolebûna wan rewşeke kolebûn ji wan pêşê wan nedirxise asteyên gun ku kolebûna kal û pîrên wan babukalên wan derxistin heta niha jî berdewam bike loma ew nikarin di jiyana rojane de wekî Amerîkiyên spî ciyê xwe bigirin daxwazin vî lengê têne kirin Niha Biden ji soz dide dibêje em ê tîmekî taybet bi Afrîn û pêşengtiya vê tîmê jî cîgira min Kamala Harris bike kemî derfete ji bo Amerîkiyên Efrîqî çêkin. Dîsa girêdayî vê mijarê temaşewarin delal taybetî di nava Amerîkiyên Efrîqî de û berhewenkarên mafê dengdanên mafê hilbijartinê de hinek tirs zêde bûne ku çend eyaletên çend îstanên li başûrê Amerîka ku em bêjin pirtir wek muhafazekar tênasîn konservatîv te zanîn ew niha hinek biryar hinek kanûn derbas dikin ku reş dibêjin yani û Serok Biden jî dibêje Partiya Demokrat jî dibêje ku ew hemî armanc dike ku pêşiya tevlebûna Amerîkiyên Efrîqî bigire ku di ew di hilbijartinê de cî nekirin ji ber ku di hilbijartinên dawiyê de careyekê Amerîkiyên reş Amerîkiyên Efrîqî bi awayekî pir xurt beşdariya hilbijartinê kiribûn û du serketina Biden de ji dolekî girîng lîstibûn na hinek xem û tirs hene ku ew rêveberiyên wan eyaletên ku komarîne dixwazin bi hinek kanûnên nû pêşiya wan bigirin wan kesa bigirin Amerîkiyên Efrîqî bigirin ku ew bi hesanî cih negirin Loma voting rights yani mafê dengdayîne de hilbijartinê de ew jî xemekê mezin e Kamala Harris her wiha li ser daxwaziya Serok Biden li ser vê mijarê jî bixebite çîku Demokrat dibêjin divê hikûmeta federalî hinek xwe aktif bike çalak bike da ku beramber kanûnên wan eyaletan kanûnekê navendî bide derbaskirinê da ku mafê karanîna dengan di hilbijartinê de were misogerkirin were parastin ji ber ku tirs heye ku carekî din dixwazin pêşiya Amerîkiyên Efrîqî bigirin mirov dikare hinek bi vî awayî biaxe temaşewan delal niha em bêjin roja niha hinek bi vî awayî dîsa tê bîrave di şeşê meha yek rebendanê de gelek bûyerên mezin çêbûbû dijî Kongres Amerîkî careyekê ku paytaxt Washington Kongres ku ciyê sistema demokrasiya Amerîkaya hatibû êrîşkirin jimarekî kes hezên evlekariyê hatibûn kuştin dehan kes birîndar bûbûn hatibûn desteserkirin binçavkirin hefteyê borî hinek hewl hebû li Kongresê ku komisyonekî taybet were damezrandin da ku ev komisyon pêdaçûnê bike û sedem û kesên berpirs pêdaçûne li ser wan êrîşana bike wan bûyerena bike çima ev çêbû ke ev êrîş rêvebirin ke pêşengtiya rebertiya wan êrîşana kirin ji ber ku gelek kes
dibêjin ew êriş rastê rast êrişeke kiryaleke teroristiya navxweyî ye armanca wê têkbirina demokrasiya Amerîkî bû ûçkirina sîstema demokrasiya Amerîkî bû hilbijartina Amerîkî bû loma jî yani dibêje dibe ew bi basîtî bi hesanî neyê dîtin em wiha bikin ku careke din tiştên wiha ne tene dubare nebe kes hevol nede yani xew jî neke ku tiştekî wiha bike loma jî daxwaz hebû ku komisyonekê taybet were damezrandin ku berfirehî ve kolîna wan êrişana bike lê hejmara şest ku em dibêjin her cara dibêjin di civata senatoran de şest deng pê dibîne heta ku bernûsek pêşniyarek were pejirandin were derbazkirin lê tenê pêncî û çar deng ji bo damezrandina vê komisyona hate dayîn yani şeş deng gemma loma jî ew hêrsbûn acizbûn ji aliyê demokratan ji aliyê qasespî bilind dibe ku komarî naxwazin kar bikin naxwazin siyaset bikin naxwazin kanûn werin derbazkirin û dixwazin rojeva revberiya Biden uç bikin loma jî seroka civata nûneran beşa jêrîn ya Kongresa Amerîkî Nancy Pelosi dibêje niha me dît me careke din dît ku komarî bi awayekî partîzanî difikirin naxwazin hevkarî bikin naxwazin bi me re kar bikin armanca wan ew e ku nehêlin Biden revberiya Biden bixebite loma jî dibêje niha hinek re pêşiya ku em yan di civata nûneran de yani ku demokrat kontrol dikin komisyonek bikin ava bikin ve komisyon pêdaçînê bike yan jî em jî Wezareta Evlekariya Navxweyî Department of Homeland Security bixwazin ku ew komisyonek deyne û ew komisyon lêkolîna lêpirsîna wan bûyerîna bike yani hinek bi vê awayî daxwaz hene komarî jî dibêjin ji xwe bûyer çêbûne bi vê komisyonê mirov nikare ew hûrgilên hî derxîne demokrat dixwazin bikin wekî şovek ji xwe re şanoyek dijî me kar bînin wekî hûn zanin temaşevan dile li Amerîka her du sale carekê hilbijartîn hene niha 2022 ya hilbijartîn heye û komarî hêvî dikin ku piraniya hem civata nûneran hem jî civata senatoran careke din bixin destê xwe loma jî naxwazin ew bûyer pêş kameran pêş bîra giştî careke din webe da ku demokrat dijî wan kar bîn yan ji medya û bîra giştî Amerîkî dijî wan bi kar bîne loma dibêjin nehewce lê ew dabeşbûna jiyana siyasî Amerîka dabeşbûna Washingtonê careke din bi vê komisyona jî xuya dibe ku yani dijwar e ku her du partî werin bahev di hemen demê de di nav Partiya Demokratê ji mej ve bang heye ku rêbaza civata senatoran were guhartin anaha li gor rewşehî şest deng pê dibîne civata senatoran di destpêka her sala nû ya kanûnê de dikare hinek guhartina bike di rêbaza xwe de demokrat hinek piraniya demokrata dixwazin dibêjin em vê şestê hejmara şestî bikişînin daxînin pêncî yani bi pêncî dengan hinge Kamala Harris jî bi dengê wê demokrat dikarin derbas bibin lê xeteriya wê çi ye dema bikin pêncî eger demokrat di hilbijartina 2022 da careke din civata senatoran ji dest xwe berdin veçare komarî bi heman awayî çekekî mezin kartekî mezin di dest xwe de digirin loma yani wekî mirov dikare bêje şûrekî dualî ye lê dema demokrat dibêjin binerin damezrandina komisyona şeşê rebendanê jî nahêlin nayên deh kes ji wan peyda nabe ku dengê xwe bide ji bo damezrandina vê komisyona ew jî nîşan dide ku komarî bi rastî dixwazin me pûç bikin me felc bikin divem rê nedine wan loma jî ew dibêjin divem rêbaza senatoyê biguherîn bikin pêncî de filibuster di îngilîzce dibêjin filibuster yani mafe senatorek heye baxfe peşî bigire nerazbûna xwe nîşan bide da ku ev hejmara şestî peyda nebe dema
ejmar şesi peydana beje kandak nayet derbaskrine vişi مرۆڤ dikare bêje bir roje veke dîsa qasa spî dost seşeme ragihand ku ew bi fermî dawî li kanûna Migrant Protection Protocols yani MPP dibêjin dema serok Trump da hatibû danîn ku dema penaxwazên ku dixwazin serledana penaberiyê li Amerîka bikin dibe ew heta ku serledana wan bi dawî dibe li Meksikoya cîran bisekinin li bende bin dema serok Biden di bîstê meha yek rebendana dest bi kar kiribû gelek rêbazên kanûnên biryarên Rêveberiya Trump yan sekinan dibû yan jî pûç kiribû niha do bi fermî niha biryar hate dayîn ku ev siyaseta ku dibe serlederên penaxwaziyê heta ku dadgeh biryara xwe bide li em bêjin li Meksiko bimîne elde bir davî dibe ev jî tiştekî niye berevenkar mafya mirovan berevenkar mafên penaberan dibêjin serketinekê baş e ku davî li vê biryara hatiye lê komarî bi rexnên tund li Biden dikin dibêjin Trump sînorên me xurt kiribû pêşî lê hatina penaberên neqanûnî girtibû lê hûn cara bedin derî ji wan re vedikin niha ji bîstê meha yek heta niha 11,000 kes ji Meksiko derbasî Amerîka bûne ku wan serledanê bi penaxwaziyê kiriye ev jî dibêjin ku demokrat û taybetî nermûna Biden rê daye wan ku ev kesena ku werin tekevin nav axa Amerîka û ev jî dibin barekî giran di aborî Amerîkê de ser hesaba Amerîkiyên ku bacaxa didin kar dikin ew tên nîmetên Amerîkî dixwin ew jî ji ber sistiya Bidenê ji ber rêveberiya Biden rê li ber wan vekiriye yani ew jî heye dîsa balyoza Amerîkî di netewên yekbûyî de Linda Thomas Greenfield ve hefte diçe Tirkiye ku bi karbidestên Tirk re biaxe saziyên mafên mirovan mafên penaberan em bêjin saziyên hawarçî li wan re biaxe û here ser sînorê Tirkiye û Sûriye ji ber ku li Sûriye tene yek deriye sînor vekiriye piştî ku Rusya û Çînê sala çûyî veto kiribûn se deriyên hêk û netewên yekbûyî û saziyên mirovahî alêkarî didan Sûriye natine yek vekirî maye û Amerîka jî dixwaze hewlên xwe dîplomatîk zêde bike ku ev deriyên nû werin vekirin ji ber ku taybetî ji Kurdan ra giring ev deriyê Tilkoçe yarû be were vekirin ji ber ku piştî ku ev derê hatiye girtin alîkariya mirovahî naye tene rekahî bi reka rejima Sûriye lê Kurd jî pir cara gazinca dikin ku rejima Sûrî ne tene alîkariya normal alîkariya korona jî vaksînên wek korona jî nade ji ber ku dixwaze Kurdan neçarê xwe bike loma jî çûyîna Greenfield giring e çînku Amerîkî giring dibînin ku di em bêjin dehê tîrmehê de dengdanê civat evlekariyê netewên yekbûyî de ji 15 endamên civat evlekariyê em bêjin herîkem neh deng derkevin û Çîn û Rusya ji vetoya xwe rakin dak ew hemî derê werin vekirin bi vî awayî alîkarî dikare em bêjin zêde be yani wisa xuya ye qasa spî rêveberiya Biden vekirine wan deriyana ji xwe re kiriye xelekî giring di siyaseta Sûriyê de loma hîn şilova hene ku beramber vê siyasete kompanya Delta Crescent Energy ku kompanyayek Amerîkî ye û destûrnameya wan ya ji bo karkirina rojeva hatiye em bêjin rakirin yan jî destûra wan ve neye nûkirin çünkü Amerîka dixwaze xwe bi karên petrolê mijûl nekeve vê qadê lê bi reka alîkariya mirovahî hinek siyaseta xwe Sûriye zelal bike niha eger kompanya Delta Crescent ku ev du salin karê xwe dimeşîne ew dibêje me
gelek binasazî avakirine cihaz derve anîne ku petrola Suriye ji bo hemwelatiyên Sûrî were xerçkirin ew dewlemendî hêk û niha li erdê herimiye zirareke mezin dide xwezaye gelê ve derê di hebûnê de tunebûnê de jî me xwestiye ku bi vî awayî bibin alîkar lê hinek şîrove li Washington hinek ku rêvebirî dixwaze surete ku Serok Trump bere çêkirî bû ku em ji bo parastina petrolê li Sûriyê vê wêneyê paqij bike ji holê rake şuna ve giranî bide ji nû ve avakirina hewlên nû avakirinê li bi deverên bin kontrola Hêzên Sûriye Demokratîk bajarên wek Raqqa Tabqa Kobaniyê bêjin ku ji derezoj destê Daişê bi hevkariya Hesedê û koalisyona hatibû avakirin projeyên avakirinê projeyên vegerê evlehîkirina stabilkirina istiqrarkirina ciyên rizgarkirî bike xwe ji petrola derxîne li Medya Amerîkî jî îro ji Daily Beast hûn dibînin di ser şûşeyê de yani Medya Amerîkî vê mijarê demen dawiyê de bi firehî vekiriye ji ber ku siyaseta Amerîkî heta niha li ser Sûriye ziran nebûye û pir keşî pirsa dikin ji revebiriyê çima hûn dawî li destûrdayîna vê kampanyayê dikin ji ber ku hebûna wan ji bo Mesedê û ji bo Hesedê derfeteke çünkü petrola Sûriyeyê û Kurd û hevbendên wan ji Sûrî ne ew dixwazin ji der û çavkaniyên xwe bin erdê xwezayî bikar bînin ji bo peşvebirina ji bo îdare revebirina jiyana xwe dema Amerîka piştgirî hikûmet Amerîkî ew em bêjin destûra ku dabû reveberiya Trump dabû û reveberiya Biden jî meha borî dirêj kiribû divê çima niha biryar dane ku qut bikin ji ber ku eger Amerîka ji wan qalana vekêşe ne dûre ku mirov bizane Rusya wan ciya dagire Rusya tekeve şûna Amerîkîye ama jî hinek şîrove ji dibêjin ji ber ku nirxê lîrayê Sûrî pir kêm dibe dolar zêde dibe aboriya reveberiya xwe ser gelek ketiye rewşekî xirab wekî tewahiya Sûriye eger derfetên wan yani xwe revebirine davara xwe pêk bin nebe hinge ev bi neçarî divê berê xwe bidin Rusyaya yan jî rejima Sûrî ew jî hem Kurdan dixe rewşekî xirab hem jî Amerîkiyan yani Medya Amerîkî hewil de fem bike çima revebirî divê demê de biryarek wiha daye tiştekî din jî daha bîra kiştî de tevaşevan dela ji ber ku serokê berê Trump gotibû em ê ji bo parastina bîrên petrolê li Sûriye bimînin ew revebirî yani ji vê gotinê aciz dibe dixwaze vê muhorê li ser xwe rake bavêje lê hinek pisporên Amerîkî jî baldikşînin ku bi rastî ew biryara pêşîvekirina kompanyayên Amerîkî ku berhemkarî li Sûriye bikin ne jî aliyê Trump li aliyê Barack Obama serokê ji vî pêştir hatibû dayîn Serok Obama hingê gotibû ku divê kompanyayên Amerîkî herin Bakur û Rojhilata Sûriye tecrübe xwe bibin ve derê bazara ve derê bikar bînin data kresin bu xwe jî dibêje em dibin qurbaniya cudabîriya siyaseta navxweyî Amerîkî divê gelê Sûriye Kurd û Arab û Asûrî divê nebin qurbaniya siyaseta navxweyî Amerîkî em hebûna me li ve derê ji bo vê armanceyê ku gelê herêmê bikarbin ser lingê xwe bisekinin ew dewlemendiyê ku daha bi kontrola wan de ev dewlemendiyê wan bixwe ye ji ber ku rejima Sûrî jî hikûmet Amerîkî jî dibêje rejima Sûrî revebûna we nemaye hilbijartinên ku hatine kirin sexte ne yani hem kompanî bixwe hem jî ji marekê pisporên Amerîkî ku mesela Kurdî û Sûriye pisporin ew bi vê awayî dibêjin yani çima Biden wekî ku ev biryara Trump hinek bi tirs bi şerm nêzîkî vê rastiye dibe bi rastî ew ji dema Obama da hatiye Obama dest pê kiriye Trump domandiye û divê Biden jî bidomîne yani pêşiye data kresin û Kurdan kompanya Cezîre li revberê xwe ser negire ku ew bi nesaziya petrolê xurt bikin bîrên petrolê ku niha ji mêj ve zirar dîtine nû bikin
teknolojik modern binin çünkü delta de beri çend hafta me cihazın peşketi tave enerjiye roje de xaptırma anine me binasaziye em xurt dikin da ku despet derxistin o pakışkırın o frotine petrol dikin o netine ji bu me ji bo revbriya xosere bixweşi لأن هذا بريال موس رفشة كي خراب دمانه هنا كاشة دبرسن كا كرتشة دفكرين يعني وكي هر مجارة هم دبين مجارة ديش داخلية كزنالج كردان نايب بيستون واشنطنة كا برجارم بعضا هزن سوري ديمقراطيك تكرين كو سركتية مجلس سوري ديمقراطيك أو هرمك بالفرق كنترول دكن بيرن بترول نفط دبين كنترول وانده إلا حتى نها دبيرك جت أمريكا داخلية كجوان مرو نديتيه يعني جانا واشنطن بوست نيويورك تايمز مجال وهذا او نا بركس كسن بيجن عاليه مجال نيرن خد نويسن بيلا geçti Amerika'da par bedikin ve kanun da neren بريادر Amerika'da par bedikin kaçma aktiş jiboban gringe devetçi var kırın hatta ha مجهم يعني مظلوم عبد يانجي ريفبرك دنيا سيفيل نديت يكو دا وان داخلونيك دي يانجي ناميك نويسيه جمهورية أمريكا جبيلا geçti Amerika'da ko avçı da fikri yani Aliye Kurda da pır caranım dibinin herkes bahsa Kurda dike bala Kurda dike le Kurt pır caran ser sahne xuyanabın mırov nizane avçı da fikri evci yek civan xalana ku em dikarin bejin yani hatta naha bizerali helveste Kurdan nayezaniyen mırov nizane ki Kurt çı da fikrin ve evci tunebuna helveste Kurdan berteka Kurdan nerin o boçuna Kurdan xuya dibe zeral dibe yani belki yani başta Kürtçe neye nokta zeral bakın ka avcı dokasın çima bir yer rastı yani ne rastı ve revbeli çibike çineke yani Amerika tüm cara dokasın bizan belki Amerikan El Monitor, Daily Beast, The Hill, NBC, ABC, AP hamisel ve mücadele dinliyorsun lebzelali tane Kürt napeyven ve beri herkesi ev bağfın ev neye nokta Beijing ka avçı da fikrin yani bir havayı mecara petrolcü olsa xoya eko revbriye Biden dixwaze hebuna xoya Suriye be zelali beje emli vurdumine le hebuna me jibo şerkirin o tekberina Daesh'e ne helena ve gere Daesh'e Jinova avakirina hemen rızgar kiriye o musoger kirina evlehi o parasına wan derane naxwaze navi ve petrol ve gotun jiber ve ekeci safiyaya yani ve bir yere pek bine bir avayı emci hatim daviya Bernameya ve haftaya te هناك Türkiye ve Rojava Amerika'da cibigara çünkü Erdoğan ve Biden hepsine biken مرو برنامه پیش هم پرتل سر سکنه ل چهارشنبه بوری حتی نها تشتن کو گرینگن ل واشنگتونه تا پیوین تا گوتی بش کردن ابن هم هیچ دکن کو به برنامه مکانی بو هنگ روش بدره بیار بدره جبر رون بکره سر نوع هفکاری من فرات والله در هنر برنامه و همی تیمات دنگ امریکا جبر روزی که بده و سرفراز دو خازم حتی هفته به من دخل خوشیده خاطره